Rojekê mirovekî hejar qesta Xwedê nasekê mezin ku Bişrul Hafî ye, kir û gotê Ey Îmam! Dergeh hemiyê li min hatîne girtin û pariyê nanî li min û eyalê min yê boye hizret. Eger te duayek bo min kiriba. Bişrî berê xwe dayê paşî gotê. Carekê demê tiştekê bi tenê jî di mala te de nema û eyalê te gote te xilas êdî çi tişt me nema. Hewceya xwe bibe ber dergehê wî. Hingî duaya te ji duaya min diya çêtir bit. Boçî? Çunkî hingî ew ji dil dê qesta wî ket yê riziq di destî de. Bêyî bişirî yan her êkê dî yê hebit bêxte navbera xwe û wî de. Û her careka tu ji xelkê dinyayê hemiyê bêhîvî boyî û hindî dindkekê dilê te bi nikwan ve nehate girêdan, ew dê di hewara te êt. Wehuwe ellezî yunezzilu'l geyse min ba'di ma qenatû we yenşuru rehmeteh. Kengî ew rehma xwe belav diket? Piştî ebid bêhîvî dibin. Ji çi? Ji her êkî ji bilî wî. Hindî pîçekê jî et dil da hîviya te bi êkêdî ji bilî wî ya girêdayî bit, tu tewequa hindê bike ew di hewara te neyêt. Belê çî gava dilê te ji her tiştekî vala bo ji bilî wî, mizgînî li te bit, ku ya te jê xwastî ew dê bo te bi cih înet. Eger xwe ew li ber xelkî tiştekê mistehîl jî bit.